Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayr halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesin her ji vî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xweda li ser pêxemberê me bin. Seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xweda de cîhad û xebat kirine û li ser çiqayên ku li pey rêyê çû şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 26 ê meha Muharremê ji sala 1441 ê hicreta Pêxember aleyhi salatu vesselam ku 25 ê meha Îlonê ye ji sala 2019 a roja Çarşemê li gundê Xelîla li camiyê em vê dersa dixwînin ji Qur'ana pîroz bi Mala Muslim re sûretê A'raf ayet 196 heta xilaseka wî 206 sûretê A'raf înşallah îro wê xilas bibe. Ev hê jî tişta ku xwe beya Muhammed ji wan re bêjim. İnne muhakkak weliyya Allah. Weliyê min, dostê min, xwediyê min, mezinê min, serokê min Allahu Allah. İnne weliyye Allahu. Muhakkak ê xweyê min, mezinê min, ê ku guhdarê îş û karê min a, ew kî ya? Allah a. Ne ti kesî dî ye. Weliyê min Allah a. Welî bi mane yanî serok, mezin. Mezinê min Allah e ne kesî dî ya. Ê ku guhdarê îş û karê min a. Wî ez xuliqandime ji tinebûnî, min sax dike, min dimirênê, dîsa wê min sax bike. Ewî çav daye min, wî guh daye min, ew rizqê min didê min. Yanî ew guhdarê min e, ew Allah a. Ew Allahê ku ellezî nezzelel kîtabe. Ew ê ku Quran yanî kîtab nazil kiriya, we huwe yetewelles salihîn. Ew xwedîtiyê li saliha dike. Yanî ê ku salih bin, ew ê ku emelê salih bikin, îmanê bên û qenciyê bikin, ha ew xwedîtiyê û guhdariyê li wa dike, guhdarê wa ya, muhafizê, hafizê wa ya. Ji xwe di ayeteke dî de sûretê Beqera ew dibêje çi? Dibê Allahu weliyul lezîne amenu. Sûretê Beqera ayet 257 dibê Allah weliyul lezîne amenu. Allah weliyê wan ê ku îman anîna. Alîkarvanê wa ya, mezinê wa ya, guhdarvanê wa ya. Êdî Xwe Teala weliyê wa ye çi dike? Yuxricuhum minez-zulumati ilen-nur. Wan ji tarîtiyê, kufrê û şirkê derdixe bi ban nûra îmanê ba. Lê wellezîne keferû, lê wanê kafir, ewliyauhumut-tağût, weliyê wan, heval û serok û mezinê wan a tağût in. Tağût mezinê wan in. Êdî tağût çi ji wan dikin? Yuxricûnehum minen-nûr île'z-zulûmatî, ew tağût wan kafira ji nûra îman û îslamê derdixin bi bal tarîtiya kufr û şirkê ve. Ha vana hevalê yê girin, ûlaîke eshabun-narî hum fîhâ xalîdûn. Erê. Naxwe weliyê bawermenda, serok û mezin û alîkarvan û hafizê wan a Allah a. Ew Allahê ku kîtab yanî Quran nazil kiriya û ew xwedîtiyê û guhdarvaniyê li saliha dike. Wellezîne ted'ûne min dûnîhî wanê ku ji xeynî Allah hûn ji wan re taet û îbadet dikin, la yestetî'ûne nesrekum nikarin alîkariya we bikin, wela enfusehum yensurûn, nikarin alîkariyê li xwe jî bikin. Mesela heger ew heykel bê, tu wî bişkênî nikarê feydekê xwe muhafaza bikê, feydekê li xwe bikê. Heger ew taxût û firewn û nemrûd bê, nexweşî bi ser de werê, birçîbûn bi ser de werê, tîbûn bi ser de werê, tirs bi ser de tê, nikarê wa ser xwe bidê alîkî. Yanî evê sixta, ev îlahê sixta ku em wî dikine îlahê xwe, em heqê qanûnçêkirinê didinê de û dibê ez Rebbê we me, ez îlahê we me, ez ê qanûn û nîzaman ji we re çêkim. Ma ew bi xwe wextê ku belakek, musîbetek, nexweşîkek werê bi ser de, mirina wî werê karê alîkariya xwe bike? Na, nikarê. Wa in ted'ûhum eger hûn dawa wa bikin îlel huda hûn dawa wa bikine bar ya rast be jî la yesme'û hes nakin hesa we nakin we terahum û ya Muhammed tu wa dibînê go yenzurûne îleyka tu dibî. Tu dibînê ku li te dimêzênin. Lê wehum la yubsîrûne lê nabînin. Erê li te dimêzênin lê te nabînin. Li te dimêzênin lê te nabînin. Mêzandin tiştek a û dîtin tiştekî dî ya. Yanî miho li gelek tişta dimêzênin lê miho wî nabînin. Weke çi? Gelî temaşevan hûn karin niha vî tiştî biceribênin. Mesela em li gelek tişta dimêzênin lê em nabînin. Ha niha ez ê li telefona xwe mêzênim saet çend e. Ka em mêzênin. Gelî temaşevan hûn jî biceribênin. Ka bê ma saet çi ya me niha li telefona xwe mêzênin. Saet 11 û 37 deqe ye. Me li saetê me mêzand, me saet dît. Gelî temaşevana we jî welê mêzan li saeta xwe. Ka li saeta xwe mêzênin. Saet 11 û 37 deqe ye. Me lê mêzand. De ka êdî şarza telefona we ji sedî çend bû? Meze şarj jî a direx saetê de bû. Min saetê mêzand. Min saet dît. Erê min li cihê şarzê jî mêza ka şarza telefonê çiqas e. Lê çavê min ew nedît. Min lê dimêzand lê ji bo ku ne bûyê niyetê bû, min nedît ka şarza telefonê sedî çiqas maye. Gelî temaşevan wextê ku we li saetê mêzand we şarza wê jî we dît, erê berê we li cihê şarzê jî bû, ew tiştê li ser ekranê, li ser cama wê çavê me hemûa didît. Me lê dimêzand lê me nedidît. Aydî ha ji nû dî ane tê kontrol bike ka ma şarza telefona te çiqas e. Kar şarza telefonê me divê ma şarza telefona te êdî çiqas e? Ava min lê mêzan. Şarza telefonê ya min ji 94% e. Ya we çend e? Sedî not û çend e? Çiqas e? Mesela ava ji nû êdî we şarj dît. We lê mêzan we şarza wê jî we fêm kir. Lê ka êdî şebeka telefona we çend nuqte dikişand? Mesela me li wê de ne ew jî dirext de ye. Şebeka telefonê çend neqirk bûn, çend nuqte bûn. Çavê min lê dimêzan lê min nedît. Ay da zên ha ji xwe re bijimêrim. Ay dî wilo ye mesela. Mol tişina dimêzênê lê mol nabînî. Aha. Êdî ya Muhammed avan kafira jî tu dimêzênê go tu dibînê go bal te dimêzênin lê te nabînin. Aha. Xuzîl efwe ya Muhammed bi efwê bigire. We'mur yanî bila sahlayî bê, exlaqê te bi însana rê nerm bê. We'mur bil urfî û emrê bi qenciyê bike. We'riz anil cahilîn û berê xwe ji cahila bizîvirêne. Pêça xwe nede wa, guh li wa neke. Erê. Ve îmma yenzexenneke mineşşeytanî nezxun Heger ji teref şeytan ve tiştekî ku te ji vî îslamê, ji vî wehyan ku me ji te re şandî, tiştekî ku berê te jê bizîvirêne heger li te peyde bû. Yanî ji teref şeytan ve heger şeytanê cinî heger şeytanê însî ve tiştekî ku berê te ji vê wehyê, ji vê Quranê bizîvirênê, van ferman û qanûnê ku me ji te re şiyandî, heger ji teref şeytan tiştek berê te ji va bizîvirênê, tiştekî wilo li te peyde bû, festeîz bîllahî, xwe bi Xwedê muhafeze bike. Bêje bê eûzû billahî ez xwe bi Xwedê muhafeze dikim. Yanî mana wê çi ya? Dibe ku ji teref şeytana ve car carna tişnin peyde bibin, bela xwe li miho bidin ku berê miho ji emr û fermanê Îslamê vegerênin. Berê me ji vê Quranê bizîvirênin. Eger bi hîla, bi pîla, bi gotinê avzêrî, bi va gotinê batinê lê di sûretê heqiyê de canan got tên, divê ku berê me ji Îslamê bizîvirênin, hingî tê çi bikê, guh li wan neka û xwe bi Xwedê muhafeze bika. Innehu semî'un elîm. Muheqeq Teala li her tiştî dibihîze û bi hemû tiştî zane. Innellezîne teqew muheqeq awan kesê ku teqwayiyê dikin, teqwadar in. Teqwayî çi bû? Tiştê ku Xwe Teala emir kiriye bêne cih û tiştê ku Xwe Teala nehî kiriye xwe jê dûr bikin teqwayî ev e. Ha avan însanê ku teqwayiyê dikin îza messehum wextê ku bi ser wan de were taîfun mîneşşeytanî Ji teref şeytan ve nebaşîkek, neqencîkek, belakek bi ser wa de were, tezekkerû, ezabê Xwedê Teala têne bîra xwe û sewaba Xwedê têne bîra xwe, feîzâ hum mubsîrûn, û bi dest xwe re dîsa heqiyê dibînin. Yanî car carna heger ji teref şeytan ve berê wa ji heqiyê hate zîvirandin jî, însanê teqwadar dibe ku carna lingê wî bişewitê, şeytan wî ji rê derxê. Lê wî wextî Wê tirsa Xwedê, ezabê Xwedê êne bîra xwe, ceneta Xwedê, sewaba Xwedê êne bîra xwe û bi vê nakê re bi dest xwe re dîsa wê li heqîqetê vegerin, wê heqîqetê ji xwe re bibînin. Lê we îxwanehum birayê van şeytanan, yanî ev kafirê ku şeytan ji xwe re kirine bira, evana yemudûnehum fil gheyy. Wana di riya xirab de nox dikin û wan di xirabiyê de dimeşênin û sima pey re la yuqsirûne men'a xwe ji wê xirabiyê nakin yanî heqîqeta nabînin her wekî ku însanê teqwadar însanê teqwadar me got heqîqeta ji xwe re dibînê car carna got lingê wî bişemitê jî Heqîqeta ji xwe re dibînê, ezabê Xwedê têne bîra xwe, sewaba Xwedê têne bîra xwe, heqîqeta dibînê û dîsa vedigerê. Lê avanê ku birayê şeytanan e, ev şeytan wa di riya xirab de wa noq dikin, wa winda dikin, wa tê de xerq dikin û êdî men'a xwe ji xirabiyê nikarin bikin. Weke însanê ku di nav qumarê de xwe winda kiribê û di nav fahşatiyê de û di nav tazîbûn û rûtbûnê de û di nav faîzê û qumarê û fisq û fucûrê de û di nav kufr û şirkê de xwe winda kiribê, êdî ewana zû bi zû bi ser riya rastiyê ve nabin. Ve îza lem te'tîhim bî ayetin Ya Muhammed! Wextê ku tu ji van kafirê Mekkehê re ayet û mucîzeya ku ew dixwazin, wextê ku tu ji wan re neyênî, qalû dibêjin lewla ictebeyteha Ma tu çima vê mucîza ku em ji te dixwazin tu wê nayênî? Yanî mucîzeya ku Xwedê Teala bi pêxemberê xwe re şiyandî qîma xwe bi wê nedanî. Wa digot na wela gere tu vê bênî. Heke bila tu pêxember î, ka na xwe bila bajarê Mekkeyê ev çiya Xwedê Teala va ji dora me rake, bila erda Mekkeyê jî bike deşt, bila rast bike û bila derdora wê bike bax û baxça û kehnî û robar û çem tê de biherikin û weke welatê Şamê hemû bila bibine bax û baxçe û dehlûk û filan û bila ev çiyayê hejmere bibe zêd wa tiştine wilo dixwestin. Îdî ew mucîzeya ku wa dixwest wextê ku tu ji wan re nayênî bê ma te çima nanî? Îdî ya Muhammed ji wan re bêje, Innema ettebi'u ma yuha îleyye min Rabbî, Tiştê ku ji cem Rabbê min wehî ji min re hatiye ez li pey wê diçim. Yanî bê Rabbê min çi wehî ji min re aniye ez wê dimeşim. Em xulamê wan in, ewan seydayê me bûn, em xêra wa em ana dixwînin. Weke seydayê Mala Silêman, seydayê Mala Abla. Bila Xwedê Teala pêk bîne tu Amîn. wextê ku segnî nînê Belê. Seydo. Mala Silêman qenc dîtibû min dibir mêj dikir. Belê. Tu çend salî bûyî di wextê wî de? Wallahi ez bireke nizanim çend salî. Lê ez ne 82 me. 82 salî. Men 82. Min baş de Xwedana sihet û selametiyê bide inşallah. Haydî ji wan re bêje Qul lehum ji wan re bêje innema ettebi'u ma yuha ileyye. Ez dibime tabi'ê wî tiştê ku ji min re hatiye wehîkirin ji cem Rabbê min. Bê Rabbê min di Qur'anê de Çi ji min re wehî kiriya, ez wê dişopênim. Ez li pey wê dimeşim. Ez nikarim ji cem xwe ve weke xwestina we ji we re mucîza bênim. Haza besairu min Rabbikum Ev Qur'ana hinê ji cem Rabbê we hemû delîl û nîşanê eşkere ne. Yanî mav ne besî wê, mav ne kafî ya. Haza ev Qur'ana hinê ku min ji we re aniye ji cem Xwedê Teala besairu avane tev delîl û nîşanên eşkere ne min Rabbikum ji cem Rabbê we. We huden avane rênîşan in û rehmetun û rehme dibe sebebê rehmê. Yanî wextê ku hûn biya vê Quranê bikin, wê ji we re bibe rênîşan, wê ji we re bibine delîl, wê ji we re bibe sebebê ku Xwe Teala rehmê li we bike. Evana basayîr in, evana hîdayet in, evana rehm in lî qewmin yu'mînûn, ji qewmekî ku îman û baweriyê bênê. Yanî ji wa re. Naxwe yên ku ne bawermend bê, vê Quranê delîlê wê nabînê, hîdayet û rênîşanê wê nabînê û rehm lê nayê kirin. Hûn bi vê Quranê hûn hîdayet nabin. Delîlê eşkere û hîdayet û rê nîşan di vê Quranê de ne. Ez va ayetê wilo ji we re dixwînim. Hûn bi vê nake îmanê nayênin û hûn nayêne hîdayetê. Hûn dibê na ka filan mucîzeyê şanî me bika. Got hûn bi vê newne îmanê. Hûn bi van mucîzeyê ku hûn dixwazin jî ku Xwedê Teala bênê ji we re dîsa hûn nayêne îmanê. Lewra ayeta Quranê dibê, Febî eyyi hedîsin ba'dehu yu'mînûn. Piştî vê Quranê wê baweriyê bi kîjan ştegalîya dî bênin. Yanî wextê ku bi vê Quranê, bi vê ştegaliyê îmanê newênin ew bi tiştekî dî îmanê nayênin. Û ji xwe Xwedê Teala di ayeteke dî de dibêje, dibê ku van mucîzeyê ku tu dixwazê, ku ew dixwaze tu ji we re bênê jî, Wilo bi çava bibînin ku tu dihilkişê asîmana. Wilo ji ezmana herekê kitêbek, defterek, kaxezek, mektûbek ji wan re werê li ser navê wan bikeve destê wan de jî dîsa îmanê nayênin. Wê bê wela bi sihr e. Ev çi? Wa îzâ quri'el Qur'anu dema ku Qur'an hate xwendin Festemi'û lehu Jê re guhdar bin wa ensîtû bihesênin, bêdeng bin. Wexta ku Quran hate xwendin lê guhdariyê bikin û bihesênin, bêdeng bin, di bere neştexilin. Leallekum turhemûn Di hêvî heye ku rehm muheqeq rehm li we werê kirin. Naxwe. Di xutbê de roja înê wextê ku îmam li ser mînberê xutbe xwend, Quran xwend, lê guhdarî bikin û bihesênin. Erê, ji bo ku di xutbê de Quran tê xwendin yan jî hemû Quran, yanî devera ku Quran lê hate xwendin, mo lê guhdarî bikê û lê bihesênê, welew tu mana wê fêm nekê jî wextê ku Quran hate xwendin tu lê guhdarî bikê, ew guhdarîkirin bi xwe jî Dibe sebebê rehmê û dibe sebebê xêrê. Wezkur rabbeke fî nefsîke û ya Muhammed Rabbê xwe bêne bîra xwe di dilê xwe de, di nefsa xwe de yanî bi dizî. Yanî tu jî ya Muhammed û yanî jî xwe Teala ne ji pêxember tenê re dibêje ji me hemûan re dibêje. Rabbê xwe Di dilê xwe de bêne bîra xwe. Tezerru'en bi zarezar xwe jê re kêm û zelîl bike we xîfeten û ji tirsê yanî ji tirsa wî Xwedê bêne bîra xwe. We dûnel cehrî mînel qewlî û ser yanî Ser sirrê re dema ku bi dizî jî wî dît kêmî eşkere kirinê yanî hinekî jî bi dengê bilind Xwedê Teala bêne bîra xwe yanî ne bi dengê zehvê bilind û ne zêde zêde bi dizî jî di navbera her duwa de yanî hinekî bi deng jî. Bilguduwî wel asalî sibuh û êvar e yanî serê sibehê û dawiya sibehê yanî dawî yanî berê êvarkî yanî sibuh û êvara Rebbê xwe bi bîr bixe bi dizî jî û bi eşkereyî jî. Wela tekun mînel gafilîn û nebe ji gafila. Ti carî ji Xuda gafil nebêne. Her tim yanî sibuh û êvara bila Xuda di bîra te de bê. Xuda bêne bîra xwe. Êdî bîranîna Xwedê çawa ye? Mana ku yanî Xuda bêne bîra xwe, mana wê ne ew e yanî ti îş û karekî ji xwe re neke. Hema here mizgeftê û ji xwe re limêj û bike û Quranê bixwêne û selewata bide û dev ji îş û karê xwe yî malê biqere ji xwe re neşixule û li zarok û pîreka xwe re zeman neveqetêne. Mana wê ne ev e. Bila wilo xelet newê fêmê. Te her qevza ku te avêt, wextê ku tu wê qevza xwe. Tu li gorî riza Xwedê tu bikî. Ez ê qibza xwe bavêjime vir. Ka Xwedê Teala pê razî ye an ne razî ye? Got te li wir anî bîra xwe ha wela Xwedê jê razî ye naxwe ez ê avêjim. Qîma Xwedê nayê Xwedê pê ne razî ye naxwe ez qibza xwe navêjime wir. Ava te Xweda anî bîra xwe. Ez ê herim tîcaretekê. Ez ê herime sûkê ji xwe re tiştekî bikirim bifiroşim. Meze tu bi tîcareta xwe ve jî mijûl î. Lê di wir de ez vê tîcaretê ez bikim an nekim, helal an heram a? Xwedê Teala destûr daye an na? Ez vî tiştî bikirim an na? Meze heta tu ji xwe re tiştekî dikirê jî, tu tênê bîra xwe ka helal an heram a? Xwedê izin daye an na? Meze te anî bîra xwe. Eva ew jî bû bîranîn. Ez ê firoşim. Ez bi vî ez ê vê telefona xwe bifiroşim, tamam bifiroşim. Ez bi vî şiklî bifiroşim helal e, heram e, şertê firotinê çi ye, Xwe Teala çilo destûra min daye, gava te anî bîra xwe, ava te bû zikir. Tu tîcareta xwe jî dikî û tu pêre Xwedê jî tê bîne. Tê cilekê li xwe kê. Ez vê cilê, ev cila ku ez li xwe dikim li gorî Îslamê ye an na? Xwe Teala pê razî ye an pê nerazî ye? Xwe Teala destûr li vê cilê daye ku ez li xwe bikim an na? Gava te anî bîra xwe, gava te îşê xwe jî dikê û te anî bîra xwe. Ez ê xwarinekê bixwim. Ka ev xwarina hinê helal an heram a? Ev xwarin ji helalî hatiye ji heramî hatiye? Gava te anî bîra xwe, ava dîse bû zikir, bû zikirê Xwedê Teala. Yanî bi her kêlîkê zikirê Xwedê Teala çêdibe. Ez ê ana razim. Ya ev saet saeta xewê ye an na? Ez karim di vê saetê de razim, li mêja min ê li miçeyan naçê. Ka li mêja xwe bikim peyra zê razim. Ava tu xewa xwe jî dikê û tu Xwedê tênê bîra xwe. Yanî tu her îş û karî kir. Ez ê bi pîrekê re, zilam wê bi pîrekê re hevaltiyê bikê. Ka ew pîrek helaliya te ya ne helaliya te ya? Tê pê re biştexilê, helaliya te ya ne helaliya te ya? Ha wela ne helaliya min e nexwe ez pê re naştexilim, heram a. Em ê ne mehrkirîn, em bi hev re naştexilin, em li hev namêzênin, em dest nadine hev. Ava min zê te Xwedê anî bîra xwe. Mana wê çi ye? Her qevza ku te avêt, her rabûn û rûniştina ku te kir, her hereketa ku te kir, helal û heramiyê wê te anî bîra xwe, ava bû zikrê Xwedê Teala. Tê îş û karê xwe kê, tê cuhdê xwe kê, tê şivantiya xwe kê, tê gavantiya xwe bikê, tê hostatiya xwe bikê, gava te li quralê Îslamê te bi helal û heramî te hereket kir, Ava te zikrê Xwedê Teala te ki te Xuda jê xafil nemayî. Her tim sibo êvara Xwedê bêne bîra xwe û nebe ji xafila. Wateyê ku tu ji Xwedê ma xafil îdî wê şeytan kevê dewrê de. Eynî weke şebeka telefonê. Mesela niha du xetê telefona min hene. Du xet in. Wateyê ku ez bi xetekê diştexilim îdî xeta dî nemira dinê meşgûl e. Tu çiqa lê bigerê jî ew şebeke nakişêne. Weke qenalê televîzyonê, wate ku tênê ser qenalekê, ew qenala dî ji dew, ew qa qenalê dî ji dewrê derdikevin. Tu kîjan qenalê bênê ser televîzyonê ew qenal dileyîzê. Ew qenalê dî çi dikevin? Ji dewrê dikevin. Hayê dî qelbê însanî jî wextê ku bi Xwedê ve bê, Xweda bênê bîra xwe şeytan ji dewrê derdikeve. Wate ku ji Xwedê ma xafil êdî sinyala şeytan, êdî weswesê şeytan dikevine dewrê de. Yanî her du bi hev re nayê. Şeytan çû a Xwedê dikeve dewrê de. Gava Xwedê tu ji Xwedê ji bîra xwe derxî êdî şeytan dikeve dewrê de. Ti carî nebe ji xafila. Innellezîne inde rabbîke muheqeq awanê li cem Rabbê te yanî ew melaîketê ku li cem Rabbê te ne la yestekbîrûne an îbadetihî xwe ji îbadetê Xwedê re xwe qurre nakin. Yanî taat û îbadet ji Xwedê re dikin, weyosebbîhûnehu, tesbîhê Xuda didin, yanî Xwedê Teala munezeh dikin ji wan tiştê ku ne layiqê wî ne, ji wan eyb û kêmayiya Xwedê munezeh dikin, paqij dêrin, û welehu yescudûn, û ji Xuda re secde dibin, ji Xwedê re diçine secdê. Îdî ev ayet ayeta secdê ye, em jî em ê hene secdê. Wa axiru da'wana enilhamdulillah rabbil alemin. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye.